Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه شعوري مني كل ما الله أكبر الله أكبر. Temaşevanên hêja û delal dem baş. Bi bernama baweriyê carek di em û we em bi hev ra. Me hefta beriya yanî bernama pêşî da di olê da me yanî armance olê ji bo civaka me gotibû ku aramî, aşîtî û bextewariya civaka mirovan in. Lê mixabin di pratîkê de, di emel de, di jiyanê de em vî nabînin. Me ji Seydayê xwe pirs kiribû gelo ka bê sedemê wî çi ne? Yanê em dizanin ku sedemê vî ya ne ol bi xwe ye. Niha jî bi vê bernameyê jî dîsa em bi Seydayê xwe re wek berdewamiya wê bernama me em dixwazin bextewarî çi ye em bigirin dest. Yanê tu li hinek Em bêjin endamên olê ne an em bibêjin ol pejirandine li gor xwe yanî wek jiyanek oldarî dikin û xwe wisa ewk jî dibînin. Ew bi xwe bi gotinê jî xwe dibê erê ez bextewar im. Gelo yanî pîvanên bextewariyê jî li gor olê hene an tune ne? Yanî bextewarî li gor çi an li gor kê? Ew em dixwazin ji vî zêdetir li gor olê yanê jiyana bextewarî çi ye dibê çewa be. Em ê ji seydayê xwe pirs bikin û seydayê me jî wê hinek viya veke. Mêvanê me seydayê Mele Ayetullah Aşitî ye. Me bernameyekî beriya niha jî bi hev re kiribû. Seydayê min em wisa dixwazim wek dewama wê bernameyê. Her çiqas bernameyekî cuda be jî lê ji hevdû bi hev ba girêdayî ne. Yanê me goya aramî, aşitî, azadî yanê û bextewarî evana lê her yekî wisa cuda nînin. Heman bi hev ba girêdayî ne. Ku bengeha vana hemî jî ehlaq e, bi gotinkî jî meriv kare bibêje ol bi xwe ehlaq e. Lê dixwazim hûn hinkî jî vê bernameyê de jiyana bextewarî çi ye, pîvanê wê çi ne, hûn wî ji me re vebikin. Kerem ke Seydayê min. Belê. Bi navê Xwedayê dilovan û dilvîn. Belê ez karim wiha bêjim, Xweda Ezewecela di ayeteke pîroz de bi du tişta temamê jiyanê tarîf dike ji me re. Weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen en i'budullaha wectenibut-tağût. Sûretê Nehl ayeta 36 a. Me ji temamê civaka re pêxember şiyandiye ji bo du tişta. En i'budullaha ku îbadetê bes ji Xwedê re bikin. Şirîkayiya di îbadeta Xweda de çênekin. Yanî hemd û sipahî ji Xwedê bikin. Ji xeynî Xweda pê ve hemd û sipasiyê ji ti keşî dîtirê nekin yanî. Di vê meselê de şirîka ji Xwedê re çênekin yanî. Di do û men'a xwe ji taxûtî bikin. Taxût çi ye? Ew tiştê heqsiz, heqsizî. Men'a xwe ji taxûtî, heqsiziyê bikin yanî. Yanî wextê ku însan Kêfxweşiya însanî, bextewariya însanî bi her du tişta dirûne yanî. Yanî kîjan însanê go xwe di vê nuqtê de azad dît, xwe rehet dît, em bawer in ku wê bextewar bê yanî. Ema wextê însan di va her du nuqta de ne bextewar bê, ne serbest bê, ne azad bê, bextewarî ne mumkun a. Mesela. Yanî yekî gundiyê me hebû got em çûne eskeriyê zemanê berê. Em cahil bûn, em nedîtî bûn yanî. Got çawîşekî ji me re digot rabe, yekî digot rûne. Yekî digot rehet, yekî digot hezron. Îca em dirabûn, ê got digot rûne li me dixist. Û em dirûniştin ê got got rabin me dixist yanê. Werhasil em hey xwediyê lê danê bûn yanê. Ê pekî yanî tê çawa bextewar bê yanî? Mana wê na demekî ew perwerde, ew eğitim, ew bêçiye, ew bûyer ji bo lêxistina wa camê ra bû yanî ji bo wa zar wa bû. Armanc lêxistina wa bû. Armanc lêxistina wa bû yanî. Ê wextê ku mirov li armanca îlahî dinerê û armanca beşerî dinerê ji hev cuda ye yanî. Ê îro eynî weke wê meselê. Xweda tiştekî dibêje. Xweda tiştekî dibêje. Dibê ji min pêştir hemd û sipasiyê ji kesî re nekin. Ancax we ancax di emrê min de, di razîbûna min de, di piştî rastiya ku min ji we re rastî daye qebûlkirin, di wê çerçewê de hûn hemd û sipasiyê bikin yanê. Ê em îro em dinêrin însan xeyn ji menfîetê xwe, xeyn ji ewê xwe tiştekî dîtirê nafikire yanî. Yanî wextê ku te di hemd û sipasiya Xweda de şirîkî ji Xweda re çê kirin, eva wê na mana wê demekî te weke ku Xweda anî te îman bi Xweda naniye yanî. Te bawerî bi Xweda naniye yanî. Wextê ku tu şirîka di hemd û sipasiyê de jê re çêkê mana wê demekî baweriya wî tenê tu ew nabînê lo. Seyda Tu xwe nêzîk nabînî. Şirîk tenê di gotinê de ya di emel de jî yanî nabe ku mesela ez bêjim mêrek her cure xerabî li ber çavî tê kirin lê divê wela min di alî aborî de derfetên maddî de derfetê wî di cî de ne dibê wela tu kêmanî tune ye û zanî ji te mala filankes ava be ew jî nabe em bibêjin wê mînetdariyê ji kes re dike ji Xwedê re jî nake ema tenê madiyetê em bibêjin ji ber ku Seyda ew exlaqekî wilo, tebîetekî wilo, îman pê re tune meriv nikare bê îman heye yanî. Carekê ez û seydayekî me me nîqaş kir, werhasil çîrok dûvdirêj e yanî. Em gelkî bi hev re samimî ne jî yanî. Betilî lo ji pêkanîna wezîfa xwe betilî yanî. Got wala seyda ê me ez betilîm ez ê li mar rûnim. Min got pekî em çi bikine ji vê ayetê? Qul în kane âbâukum ve ebnâukum ve ihwânukum ve ezwâcukum ve eşîretukum ve emwâlun iqtereftumuhâ ve tîcâretun texşewne kesadahâ ve mesâkinun terdewneha ehabbe îleykum minellâhi ve resûlihi ve cihâdin fî sebîlihi feterebbesû hattâ ye'tiyellâhu biemrihi wellâhu lâ yehdil qewmel fâsikîn. Sedaqallâhul azîm. Yanî ayet yeko yeko dibêje dijimêrê. Eger Diya we û bavê we û zarokê we û malê we û welatê we û tîcareta we û xaniyê we hemû ji we şîrîntir bin ji cîhada di riya Xweda de. Parastina heqiyê. A parastina heqiyê ji xwe ez ê wê bibêjim îcar. Vêce cîhada di riya Xweda de çi ye? Ne eva ku dî ser civaka alema îslamî de tê ew kirin tu herê ji xelkê re bê werin musliman bibin naxwazê we kujim. Na ne eva. Dînê Xwedê. Cihada di riya Xwedê de ne eva. Cihada di riya Xwedê de ev e. Riya Xweda ev e. Ve ma lekum ella tuqatilune fî sebîlillâhi vel musted'afîne mine'r-ricâli ve'n-nisâi vel-wildanillezîne Yeqûlûne Rabbenâ exricnâ min hâzihil qaryetiz-zâlimi ehluhâ wec'al lenâ min ledunke weliyye wec'al lenâ min ledunke nesîrâ. Cîhada riya Xwedê ev e. Xebata riya Xwedê ev e yanî. Yek, tê teblîxê bawermendiyê bikê. Îman anî anî nanî nanî. Tê wî li ser awa wî bêlê. Ama bes Heqîqet cîhad çi ye? Ew e ku tu di hewara wa însanên mexdûr herê. Tu di gaziya wa herê yanî. Heriya Xweda ev e, xebat ev e, cîhad ev e yanî. Ne mesela ku tu herê dawa muslimantiyê lê bikê musliman bû, bû nebû tê wî bikujê. Na, ne were, ne rast e. Ew kuştin herb e. Ew kuştin ne dînî ye. Yanî ez carna vekirî dibêjim gelek rexne jî tên ema bira xelet neyê fehmkirin. Ne ku ez dibê haşa di dîn de herb tune ye. Na, di dîn de herb heye. Ema di dîn de herba ku çime tu musulman nabê tune ye. Yanî herba dîn tune ye. Herba mexdûriyetê heye, herba berxwedanê heye. Hedîsa pêxember vekirî dibêje dibê ew kesê ji bo malê xwe bê kuştin şehîd e, ew kesê ji bo erza xwe bê kuştin şehîd e. Yanî te dît em. Bi çanda îslamî em dibê xewasê xemsa, eql û mal û nesl û nifş. Evana hemû însan di ber wa de bê kuştin şehîdê yanî. Evana hemû sedemê berxwedanê ne. Yanî mana wê ne ez vê dibêjim. Weke ku îro di alema îslamê de tê zanîn pêxember neçûya, hicûmî welatê xelkê nekiriya, negotiye ya hûn ê misilman bin ya ez ê we kujim. Ji bo wî şekilî bi wa re herb nekiriye, bi kesî re herb nekiriye. Herbê pêxember ku kirin eleyhî selatu weselam hewara xwe gihandinê de. Mexdûra, mezlûma, hewara xwe gihandinê de gotiye di hewara me were ew jî di hewara wa çûye. Weya xwe hatine zulm lê kirine, tehde lê kirine. Xwestine malê wî muhacir bikin, yanî xwestine welatê wî muhacir bikin, xwestine welatê wî koçber bikin, xwestine zimanê wî asîmîle bikin, xwestine vesaîre vesaîre. Yanî xwestine neheqiyê li wî û li civaka wî bikin. Ji bo vê ne herb çêbûye. Ne ji bo mesela ku çima musluman nebûye yanî. Ji bo vî şikilî ayeta pîroz vekirî dibêje yanî. Winê roja ke dibe ya Muhammed me Me li cem xwe not kiribû min îban yana ziman cara dî me ew kir yanî. Vekirî dibêjê. Yanî vekirî dibêjê dibe ya Muhammed. Wezîfa te teblîg e. Tê teblîgê bikê. Ji bo ku îman nanîn bi hev re şer û pevçûnê nekin. Hûn ê roja qiyametê werine cem me, em ê her keskî hesabê we bidine dîtîn. Kiryarê we çi ne, kî ji we çi kiriye em ê hesabê wî bi we re bidine dîtîn. Yanî ama ji bo mesela mexdûriyetê, zulmê, tehdariyê dibêjê ser xwe re were yanî. Dibêjê wextê ku hewar hate te di hewarê here tu nikarê neçê. Ji bo wî awayî me got du tişt. Yek jê hemd û spasî, bawer, îman, îbadet, taet bes ji bo Xwedê. Minnetiya ji Xwedê re ne ji kesî re. Ne ji kesî dire. Ji xeynî Xwedê pêştir minnet ji kesî newê dîtin yanî. Di do terka zalimî, terka hevaltiya zalimî. Lazim e tu li tihêla zalimî rûnenê. Lazim e tu hevaltiyê bi zalimî re nekî. Ev her du yanî astê ku Xweda Ezewecela di dîrokê de ji temamê însaniyetê re nubuwet, pêxembertî, wehî, dîn şiyandiye, armanc, sebeb ev her du ne. Wextê ku ev her du pêk hatin, însan wê bextewar bê, wê kêfxweş bê yanî. Ema wextê ku pêk newê, yanî wê xwe çi ya? Xwe bixapîne. Na, çîrokeke ma heremî heye, ez ê wê çîrokê bêjim. Li cem me gundik heye, ez navê gund nabêjim. Dibê civat rûniştî bû, muxtarê gund got yekî wilo piçikî nav ney zanebû, ney bi eqil bû. Got kuro sibehî min bibîne û here Aznawirê. Ew jî rabûne serê şeveqê li mêjê got destmêj bigire, zemanek berê bû serê xanî destmêj girt nêrd got muxtar li serê xanî ya, got wela wa muxtar gotibû min bibîne ez dîtim û rabû çû. Got çû Aznawirê cem mala muxtar got xêrê tu hatiye çi? Got wela şevê dî em li civatê bûn got muxtar got sibehî min bibîne û here Aznawirê. Got ez vê sibê rabûm muxtê li mêjê me derenca de dît û ez hatim. Got temam ez zanim. Yanî tebî wî jî fêm kir got însan kî cahil e. Got temam ez zanim tu şiyandiye çi. Got şiyand me çi? Got wela ev bangorê hana. Tê bangorê got pê xaniya digerên. Got ev bangorê hana got gotibû carkê ez ê zilamekî bişênim wî bangorî bira bêne yanî. Ê bangor bangor. Neyse nam lê xwe kir raşte bangor. Ê bangorî giran e qederkî meşî betlî got wela ez nabim heme tu kû re zirav bê bira di wira biqetê mazê. Çavî bangorî bima filan deverê yanî. Bi qederkî rûnişt bêhna xwe berda wilo piçikî rehet bû û ew di hema hesêba min ji vir raştiyê de. Civaka îro ku xwe bextewar dibînin hesêba ji vir raştinê de. Ne ku bextewar in. Ev întîhar ji bo çi çêdibin? Ev şer û pevçûn ji bo çi çêdibin? Civakeke ku bextewar be şer û pevçûn gerek tê de çênebe yanî. Gereke întîhar tê de çê nebe. Gereke nîqaş tê de çê nebe. Her keskî bi mafê xwe, bi heqê xwe, bi paya xwe razî ya. Tiştê herî muhim, herî muhim, herî muhim bê çawa Xweda Ezewecela temamê însana çav dane we, ziman daye we, eqil daye we, hiş daye we, guh daye we ya em hemû misqal ne kêm zêde em hemû weke hev in. Di çi? Di heyatê de. Wextê ku derfetê heyatê jî ji me hemû re weke hev bin, ha hingên bextewar in. Ê ma îro derfetê heyatê ji me re weke hev in yanî? Na. Tabîreke tirka heye dibê. Ji yekî re neh pûl û ji niha re jî pûlek. Ma wijdan e yanî. Îro jiyana alema dinyayê jî û erdîrgeriya Îslamê jî di vê nuqteyê de ye ke çawa bextewar bê. Yanî însanê ku îro xwe bextewar jî dibînîn heqîqeten ne ku bextewar in. Xwe wilo dihesibînin weke mesela xwediyê Bengor hesêba me ji vir raştê de yanî. Em ê ji hesêba me ji vir dest pê kirî yanî. Ji bo wî awayî sedemê bextewariyê muhîm, sereke ew e ku însan bi hev bawer bin, di derfetê jiyanê de hemû weke hev bin. Her keskî pûlekî we. Ne ku ji yekî re neh pûl û ji nake re yek pûlek. Na. Derfetê jiyanê, bawermend be, ne bawermend be, tirk be, kurd be, ereb be, fars be, yehûdî be, ecem be, çi be, di derfeta de însan weke hev bin yanî. Temamê armanc û hedefa bextewariya ku Xweda ji me re daniye pêşiya me ev e yanî. Yanî jiyaneka dervayê viya jî eger yek bi zor bixwaze dibê ya bi meriv bide pejirandin jî wek ku di ayeta Quranê de jî got dibê fikarên ku wê zerar ji zarûka re were an ji xizmê wî re were ji malê wî re were ji canê wî re were dibê evana jî nabe hincetekî ku yek bibêje ya işte ew ê ew ê malê min zerar bibîne ez nikarim dengê xwe bikim. Ev dibê nebe jê re hincet. Na ne hincet e wî. Innallaha ishtara minel mu'minîne enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cennete. Qelenê carna ez cem xwe dibêjim qelenê cenetê çi ye? Bedelê cenetê çi ye? Bedelê cenetê gotibê Xwedê Teala ev malê ha, ev canê ha, ev hebûna ha daye min, ez ê di riya Xwedê de biparêzim, bişopînim, Xwedê ji wê cenetê bidê min. Ew parastina ku ev mal û ev can û ev hiş û ev çi ye, weke ku min anî di ayeta pîroz de çi ye hevalbendiya mexdûrî ye. Tu nikarî. Yanî tê bê ez musulman im û ez hevaltiya mexdûrî nakim. Ew heqê te tune o zeman tu ne musulman î. Çima tu xwe dixapînî, çima tu hîla li me dikî yanî. Yanî divê meriv rast biaxife, divê meriv bi rastî bi hev re biaxife. Wextê ku merivek, însanek yanî di jiyana pêxember de, di tarîxa Îslamê de, di dîroka Îslamê de weke îro ku wê bê wela ez musulman im, Ema ê min carna efwen bibexşe ez camiyê bûm cara min camiyê de şalterê min tavêtin min goya maşallah elhemdullah camî tijena hemû camiyê welat kesek li sûkê namêne saeta cumê her kes diçê camiyê pekî efwen bibexşin yanî ev qas xerabiya ku tê kirin kî dike dîsa ev însanê ku têne camiyê dikin yanî. Yanî em naxwazin têkevine wan mir. Ew mijar ne xwesere ne yanî. Yanî bextewarî ev e, em dibêjin sedema ku Xweda Ezewecelle dîn ji însana re şiyandiya ji bo ku însan bextewar bibin. Êce li gora vêna me hinek ayet ew kirine li gora zemanê me derfeta me em ê wana înşallah bên neziman. Yek, mesela, afirandina însanê yanî. Xweda însan ji bo çi afirandiya? Ji bo çi xulqandiye? Însan ji bo çi kiriye? Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen ve huvel ezîzul gefûr Sûretê Tebarekê ayeta du e. Xweda Ezze ve Celle dibêje min mirin û jiyan afirandiye ji bo go ji bo go kî ji we emelê pîroz dike. Mana wê çi ye? Bextewarî çi ye? Pîrozî ye. Te pîroz bê tu bextewar î. Tu pîroz ne tu ne pîroz bê tu ne mumkun e tu bextewar bibê yanî. Bi emelê va girêdayî. Êce pîrozî çi ye? Di baweriya musulmana de jî îstisna ne heyatê xaric ti tişt ne îstisna. Ama di asasa de. Pîrozî li cem musulmana jî weke hev e, li cem mesîhiya jî weke hev e, li cem yehûdiya jî weke hev e, li cem bawermenda jî ne li cem ne bawermenda jî weke hev e. Îro însanekî ne bawermend jî bê zanê ku kuştin ne rast e. Ema ji bo temaiya dinyayê, ji bo berjewendiyê kesayetî hîncetekê ji kuştinê re dibînê. An na xwe ne ku kuştinê baş dibînê, pîroz dibînê yanê. Ji bo wî awayî Xweda Ezewecela dibêjê, Yekemin sedemê afirandina we go min win afirandine ji bo go win ezmûn bibin, win ji hev bêne veqetandin, kî ji we qenciyê dike, kî ji we xerabiyê dike û kî ji we xerabiya, kî ji we pîroziya herî baş dike. Yanî emelê herî baş. Binêre bi başîtiyê tenê na, Xwedê Teala başîtiyê tenê ew nake. Berpirsyarî jî. Heh, tabî tabî tabî. Zaten ew ji xwe mesele di wir de ye berpirsyariyê yanî. Qencî çi ye? Yanî di tem yanî mafê te tune ye got tu xerabiyê bibînî û tu îtîraz nekî. Ew mafê te tune ye. Wextê te li ber çavê te xerabî bê kirîn û tu bê wela ez bawermend im û min îman bi Xweda aniye û ez dê nakim. Mana wê demekî tu vira dikê te bawer te îman nan yanî. Eger te eger însanek li ber çavê wî li ber di eweke ku ewî hazir de heqsizî bê kirin û zulm bê kirin û bêdeng bimêne mana wê na demekî vîna îman naniye yanî kurtaya wê ev e. Alametê vê ev in yanî. Naxwe o zeman wextê ku bawermend û nebawermend weke hev bin no, weke bi tabîra me Mêrdîniya bi eşreh lî mitişê banana ê bawermend jî bêjê û ê nebawermend jî bêjê ka ferqa wa ji hev ma çi? Îşte ferqa bawermendiyê, pîroziya bawermendiyê ka kî ji we tiştê herî baş dike. Îtiraza li nebaşiyê, hember derketina nebaşiyê. Belê, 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 belê. A di dua Xweda Eze we Celle her tişt ji bo mirovayê afirandiye. Xwedê Teala her tişt di kaînatî de ji bo mirov, ji bo însanî, ji bo ku însan pê bextewar bê, ji bo ku însan pê kêfxweş bibe, ji bo ku însan pê yanî bi rehetî bijî yanî. Wek çi? Wesexxera lekum ma fis-semawati we ma fil-ardî cemî'en minhu inne fî zalike leayatin liqewmin yetefekkerûn. Sûretê Casî ayeta 13 a. Yanî Xweda Eze we Celle vekirî dibêje me temamê di asîmanî de ku afirande me ji we re musexir kirina. Ê eme zîhniyeta muslimantiya îro însan kolê hemû tiştî ya. Di erdîngeriya Îslamê de, tarîxa Îslamê de şerê mezheba û şerê bawerî û nebaweriyê ku çê dibê yanî qut bûye yanî. Ema mixabin Xweda Eze we Celle ne wer dibêje, dibê me hemû tişt yanî dîn ji bo ku me biparêzê heye. Ji bo rehetiyê bidê me heye. Ji bo mafê min biparêzê heye. Xwedê Teala dîn ji bo wilo ji min re şiyandiye. Wextê dîn haşa mafê min neparêzê û zulm û tade û heqsizî û mafê min bêne astengkirin û dînê me eleqê xwe jê newêne ew nebû dînê Xweda. Ew nebû dînê Xweda. Lewra Xweda dibêje, Me hemû tişt ji bo te musexer kiriye. Ji însanê re musexer kiriye yanî. Ne ji tiştekî dûr e yanî. Ji bo wî awayî a di dua gerek em fehm bikin ku temamê heyîna di kaînatî de ji bo xweşî û başî û rehetiya însanê Xwedê Teala afirandiye. Ji bo ku însan bextewar bibe, ji bo ku însan kêfxweş bibe, ji bo ku însan bextxweş bibe, ji bo ku însan rehet bibe. Ne ji bo zulm û ta'derê yanî. Ema îro wextê ku em difikirin bikevine teferruatê oldariya îslamî em dinerin axlebê nerînê îslamî berê wa dide kaş, zorê û ta'dê yanî. Ez karim gelek mîneka bidim ama ji bo bername dûvdirêj nebe zemanê me jî zêde nîne ez nakevime mîneka. Ama Pêxember aleyhîsselatu wesselam vekirî dibêje dibê wextê ku hûn ketine nabeyna du tişta de Yanî wiha jî dibe, wiha jî dibe, ê rehet kîjan e wî bigire. Mana vê çi ye? Ev jî ew e ku dîn hevaltiya rehetiyê ye, ne hevaltiya zordariyê ye. Gerek em ji hev re ji hev re rehet bikin, ne ku zehmet bikin yanî. Êca qedexekirinê û zulmê û tehdê dêne dereha nake. Sisê pîroziya însanî. Yanî wextê ku însan pîroz bê wê bextewar bê. Ece pîroziya însanî çi ye? Weleqed kerremna benî Adema we hemelnahum fil berrî wel behrî we rezaqnahum mine't-teyyibati we feddalnahum ala kesîrin mimmen xelaqna tefdîla. Sûretê Îsra ayeta 70. Di vir de jî Xweda Eze we Celle vekirî dibêje. Dibê me îkram daye însanî. Me rûmet daye însanî. Me qedr û qîmet daye însanî. Me hurmet daye însanî. Û me temamê di kaînatî de hene me hemû derfet jê re afirandine yanî. Te dibêje yanî me wî di erd û behrê de hilgirt, me wî meşand. Mesela yanî di vir de anha hate bîra me. Wextê ku Quran îro hatibana wê Xwedê Teala muhtemelen gotibana me di erd û asîman û hewayê de wî biriya. Çima wextê ji bo wilo ez dibê dîn gereke însanê misliman, gereke însanê oldar, gereke ulemayê îslamê dewamlî Quranê bi mîjîkî nûjen şîrove bikin. Bi mîjîkî rojane şîrove bikin. Bi mîjîkî go çi dibêjinê pêşketinê teknolojiyê pêk bînin yanî. Muhtemelen wextê ku ayet îro nazil bûbana şertê hingî gemî hebû û heywan hebûn yanî teyare tune bûn. Wextê ku muhtemelen teyare hebana muheqeq wê teyare jî bigotana yanî. Wextê ku îro wehî bihatana muheqeq wê erd jî bigotana, hewa jî bigotana yanî. Wê bi erd û behrê re hewa jî ew kiribana. Ji bo wî awayî pîroziya însanî Ji temamê mexlûqê xenj yanî Xweda û em bêjin qudsiyetê îlahî deyne dera hena, eme ji temamê wa afirandinê ku hatine afirandin di kaînatî de bêhtir e û çêtir e û baştir e. Xweda Ezzewcelle ew temamê amûrê ku di kaînatî de afirandine ji bo çi? Ji bo bextewariya însanî afirandiye yanî. Yanî însan di navenda jiyanê de yanî bijin teşekirina jiyanê li gor yanî ku jiyana însana hêsan bike, însana aram bike, însan pê wisa kêfxweş û bextewar bibe. Seydayem ez gelek cara dibêjim di axaftinê xwe de edibê wehî, dîn, Nubuwet, rîsalet, usûl û asas û qaîdeyê ji berxwedana jiyaneke bi rûmet in. Yanî umûrê dîn, usûlê dîn, asasê dîn hemû usûl û asasê qaîdeyê berxwedana jiyaneke bi rûmet in. Baş e Seyda dibên ya em bêjin wek ola îslamê em dibên yanî radestkirina Xwedê ya ne wisa? Belê. Kes xwe radestê Xwedê bike. Belê. Ema di jiyanê de jî li hember xerab û xerabiyê aslında radestkirina Xwedê yanî xwe radestkirina Xwedê yanî teslîmiyeta Xwedê di jiyanê de yan bêjin berxwedana li hember xerab û xerabiyê ye. Belê, belê, belê ez wê dibêjim zaten yanî. Çimkî ana ku meriv mesela dinêre sankî awha tê fêmkirin yan awha tê gotin e xwe teslîmî Xwedê bike. E baş e teslîmiyeta Xwedê çi ye? Erê. Yanî teslîmiyeta Xwedê kirine teslîmiyeta yan jî em bêjin bêdengiya li hember xerab û xerabiyê. Ya jî em bêjin wisa algîka wiha çêbiye yanî kirine mafekî Yanê xerab zalim e. Yanê ku tu bêdeng bî wek ku te xwe teslîmî Xwedê kiriye. Wisa ye Seyda? Seyda xwezî xerab zalim dîtibana. Na, na, ne xerab zalim nabînin. Xerab kafirî dibînin. Belê. Xerabî kufr e, başqa tiştekî dîtirê nîna. Belê. Kafir yanî Yanî înkar. Ê ku înkar dike. Ê ku heqetê înkar dike. Ê ku heqetê înkar dike. Kafir hemû tişt di dinyayê de qebihet çi sûc têne kirin hemû paya wî ne. Dabê ser wî. A ema ê zalimî nayê dîtin. Paya zalimî nayê dîtin. Oysa Xweda dibêje neyartî wela udwana illa ala zalimîn. Neyartî bes zalimî re heye ne ji kafirî re. Ew kafir û Xwedayê xwe roja qiyametê wê Xweda Di aliyê baweriyê de. A ew Xwedayê xwe çi dikine jev eleqê me ji wana nîne yanî. Xwedê Teala wê hesabê wî bide dîtin yanî ke ji me ne ew qatê wî ye yanî. Yanî ne wela udwana alel kafirîne wela udwana alel zalimîne. Wela udwana alel zalimîn vekirî yanî Xwedê Teala vekirî dibêje. Yanî qencî em çawa bêjin yanî ew riya serbestiya Ku em îtîrazê li xerabiyê nekin Xweda nedaye me. Te dît Qul înnî selatî we nusukî we mehyayî we mematî lillahî rabbil alemîn. Li ser navê Îbrahîm aleyhîsselam Qur'ana pîroz dibêje yanî bêje li mêja me, dua me, jiyana me, mirina me hemû ji wî Rabbê alemê re. Çi ye? Hemû jê re çi ye? Ha ew îtîraza neheqiyê ye. Wextê ku te îtîraza li heqiyê nekir tiştek tê de nema yanî. Yanî ev tiştê hana min got ya, ev rojiya me ye, ev zikrê me ye, ev îbadeta me ye, ev taeta me ye, ev heca me ye, ev tiştê me dîtirê hemû te dît em dibê qûtê seferê. Em ê ji vir herine Mêrdînê ji me re hewcedarî bi derfeta heye seyare lazim e, erebe lazim e. Ji erebê re mozot lazim e, tekel lazim e, ji tekel re hewa lazim e. Werhasil hemû tişt bi hev ve girêdayî ye yanî. Temamê sebeba ku Xweda Eze we Cella dîn şiyandiye, pêxember şiyandiye weke ku di serî de jî me di ayetê de gotî beremberiya zulmê ye. Tu xwe ji zulmê berî bike yanî. Tu xwe ji heq tu xwe ji neheqiyê berî bike yanî. Êce berîkirin jî nabe di deverna de lazim e tu bersiv bidê yanî. Dibê çima yanî? Weke ku hedîsa pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam dibê yanî wextê ku neheqî hate kirin, zulm hate kirin, tehde hate kirin her keskî li gora derfetê xwe bersivê bidin. Hûn nikarin ti bersiva bidin ema bi qelbê xwe nefretê bikin aciz bin yanî. Ev jî îmana zeîf e yanî. Vekirî de dibêje yan mana wêna çi ye? Mana wêna îman anîna bi Xweda beremberiya xerabiya li qarşê însan e. Îman anîna bi Xweda ê îmana wî herî em bêjin pîroz ê îmana wî herî zêde ew însanê ku her bêhtir îtirazê li neheqiyê dike. Elameta wê ev e yanî. Seyda yani me goya bextewarî yani esas ji bo ku mesela kesekî dibe ya an civakekî bigihîje wê armancê jî ev jî em bibêjin tişteka sereke ye ne wisa? Tebî divê usûlê dîn pêk bê werê. Min got ya. Yani ev jî yek ji wa usûl e, yek ji esas e. Tebî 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 ev ev tiştê ez dibêjim hemû ji wa esasan e yanî. Gelek înşallah bernamane din jî dûvdirêj bibe yanî evana hemû amûrê ku bextewarî çê bibe. Çunki Seyda yanî Yanî weke ku min di serî de jî gotî Seyda haşa summe haşa em ne dî ku mirîşkê Xwedê ne ku Xwedê me bera hev de û li me ser bike, li me godar bike yanî na tiştikî wer nîne yanî. Xweda Eze we Celle ez wilo mînekine gelkî klasîk didim yanî. Anha ev deh tiliyê destê me hene. Evana tune bê belkî zêde tiştek ji jiyanê de kêmayî ji jiyana min de çê nebe yanî. Ema evana em dibê tilha gizrê bi herema me. Evana tune bê em nikarim tiştekî xweşik bigirim yanî. Ema ji aliyê êşê ve êşa vêna ji vêna ne dijwartir e. Temam hewcedarî bi vêna têne pêkanîn ema êş yek e. Temamê mexlûqê di kaînatê de ebdê Xweda ne. Bê dilê xwe de çawa bi însanê bawermend dişewitê, bi ê nebawermend jî dişewitê. Xweda daxwaz dike, wehî şiyandiye, ayet şiyandiye, pêxember şiyandiye ku hemû li ser rastiyekê bi hev re bextewar bike. Ew rastî çi ye? Ku zulm û tehde li kesî newê kirin, di derfetê jiyanê de her kes weke hev mafdar bê. Temam Seyda. Fikr û ramanên însana an baweriya însana dibe hincetek ku bibêje wele ew ya bêje îşte ew musulman e ez fikrê min cuda ne ez ji bo ku yani ji min re ne lazim e zulm lê dibe ya musulmanekî ya bawermendekî Yanî bibêjin ji ber civakekî yanî yan kesekî fikrê wî, ramanên wî, baweriyê wî cuda ye, yanî ji bo ku bi hev re ji zalim re îtîraz bikin, ji zulmê re, ji xerabiyê re bên na, bi hev re pê re têbikoşin, ev dibe astengîkî. Mixabin Seyda temamê alema Îslamê di vî tiştî de muttefiq e û hedîsa Pêxember jî aleyhîsselatu weselam heye, Dibê dînê mezlûmî nayê pirskirin. Yanî mesela zulmê û îmananînê tiştine ji hev cuda ne yanî. Yanî zalim kî bê me got ya ferq nake û mezlûm kî bê ferq nake yanî. Însanê bawermend Bira dixwaze yekî bawermend jî zulmê bike, gereke bersivê wî bide nehêlê go bike û însanekî ne bawermend jî zulmê bike gereke nehêlê go zulmê bike. Însanekî bawermend însanekî bawermend jî zulmê li însanekî ne bawermend bike. Wezîfa bawermendiyê gereke nehêlê. Nebê wela ew î ne bawermend e de bila zulmê lê bike. Na ne were ye. Yanî zulm tiştek e û bawermendî û nebawermendî tiştek e yanî. Ji bo wî awayî min mîneka ti liha got yanî. Ew ma bawermend jî ebdê Xwedê ye. Mafê wî ji ê bawermendî ne kêmtir e ne zêdetir e. Aniha min ez dubare dikim. Mafê însanê bawermend ji ê nebawermend di însaniyetê de ne kêmtir û ne zêdetir e. Seyda min dixwazim car di pirs bikim. Mesela Mislimanekî Mislimanekî dikare yanî mafekî wî awha heye wele filan kes ya Misliman e ji ber ku Misliman e jî wele rast e ev xerabî ev xerabî ev xerabî jî dike lê ew Misliman e û ya ne Misliman e ji ber ku ew Misliman e ez ê tercîha xwe ji wî re bikim. Ev qila modeke awha çêbûye seyda. Ê ku herî zêde jî Îslamê bike yanî ew tînin yanî wisa xwe wek oldarên Îslamê nîşan didin. Ev modeke awha derketiye. Seydayê me te dît sûretê Îza caa nasrullahi wel fethu ve re'eyten nase yedxulune fî dînillahi efwaca. Eger kî got me musulman e, me bawermend e, me temsîliyeta edaleta îlahî kiribana, îro ilim pêş ketî wî temamê însaniyetê îman baniyane. Zaten ji bo ku em musulman, ne musulman tenê, moda îro her kes kî gunehê hevalê xwe dibîne em ê xwe nabîne. Zaten astengiya îro herî mezin di dinyayê de baxusûs ji aliyê bawermendiyê ve yanî ti derdê însanekî ne bawer ne nîne ku însana bike ne bawermend. Lo ti derdekî wî wilo nîne. Ti xebateke wî wilo jî nîne. Ne karê wî nîne. Ne karê wî ji wî re ne derde lo. Ema derdê me însanê bawermend heye em dibê em gereke însana hemûa baweriyê ji wa re bêjin hemû baweriyê bînin. Ê derdê me heye yanî. Ema em bi wî derdê xwe re ne rast in, ne dirust in. Wextê em ji me hevalê me, hevalbendê me xeletiyê dike em wê xeletiyê nabînin yanî. Û wextê ku hevalê me zulm û tehdê dike weke ku te jî anî ziman, ji bo ku hevalê me ye, ji bo ku bawermend e, ji bo ku ez bi hinek tebîra nema tên me ziman yanî. Hingê ez ew bûma, mesele te dît, bê misilman qardeş. Wilo dibêjin birayê misilman. Na ez wê biratiya misilmanî nayênime ziman. Ka biratiya misilmanî li ku ye? Li ku de ye? Ku dê misilman birê hev in? Ka di jiyana ku dê de misilman birê hev in? Ha dînê wa yek e. Dînê misilmana yek e. Ez dewamî dibêjim te dît mesela li li vê dê di herêma ku em dijîn li ser me, ser me û tirka dibe 7000 sal e kurd û tirk birayê hev e dîn in. Na ke ku em ne birayê hev e dîn in. Ku da me biratiya hev e? Bi ziman em birayê hev in yanî feqet ka li mafê ev saeteke em dibêjin em ser mafdariyê, ser heqsiziyê, ser tehdê, ser zul ka di ku de em weke hev in yanî? Yani ji bo ku em birayê hev bin, gere em Ji bo em birayê hev bin divê em weke hev bin. Di mafan de û Em weke hev bin. Ji derfetan de. Derfetan em weke hev bin. Dîn wer dibêjê. Dîn wer dibêjê. Ê ka li gora dîn em di mafa de ne weke hev in. Mana wê ne em nebûne birayê hev bûn Mustafa. Em bûne ez di wer dibê em bûne dîndaşê hev. Yanî baweriya me bi eynî dînî tê yanî. Heman baweriyê Îro ego ego ew kesê ku zulm û tehdê li kurda dikin yanî ez naxwazim hûrgiriya bêjim ew birayê wa ku dibe em misilman in. Ma Îsraîl nehatiye zulm li Kurda nekiriya? Ma Amerîka nehatiye zulm li Kurda nekiriya? Ma Îngilîza nehatiye zulma li Kurda nekiriya? Kitêbê fiqhê vekirî dibêjin. Bira musulman li kitêbê fiqhê meyzênin. Dibê erda xasib li mêja xasibî tê de nayê kirin. Yanî axeka ku dagir bûbe. Yanî li mêja dagirkerî tê de nayê kirin. Kitêbê fiqhê dibêjin, tev dibêjin, ne ez dibêjim. Yanî ê qebûl dikin li ser çava, ê qebûl nekin bira herin wa kitêba ê ku ew kitêb çêkirine wa ji tirba wa rakin wa ceza bikin, hesab ji wa bixwazin wa edam bikin. Em wa tarîf dikin ne ku em dibêjin yanî. Ji bo wî awayî divê em vêna fehm bikin. Însan bi eqlê xwe, bi hişê xwe biryara jiyana xwe nedê ne mumkun e bextewar nabe. Xweda Azze ve Celle jî ev îdare dayê de ye. Ev îrade dayê de yanê. Kî derbarê jiyana xwe de tiştê ku eleqedarî wî û jiyana wî be, dibê di wê biryarî de xwedî îrade be. Xwedî îrade be yanê. Ne xwedî îrade be ne mumkun e bextewar nabe. Aniha îro însana lêkolînê bika. Kesî bi malê xwe razî heye? Na. Kesî bi serweta xwe razî heye? Na. Muheqeq çavê wî li hîn yeke bêhtir e yanî. Daha zêdetir. Yanî bibexşên heta kesî belkî kêm însan bi hevjîntiya xwe jî razî ne yanî. Ne were sê de yanî. Ama her keskî bi eqlê xwe razî ye. Her keskî bi eqlê xwe razî ye. Kesek bi eqlê xwe nadê tu kesî. Anha bi milyara alem însan hene di dinyayê de Xwedê Teala eqlê hemû ji wan bistênê têxê hewzekî tevlî hev bike bêde hedê hicûm her keskî ji xwe re eqlî bigirin. Her keskî wî dîse çê eqlê xwe girê. Mana vê çi ye? Mana vêna demekî wextê ku hestê însanî azad bê însan bextewar e. Wextê hestê însanî ne azad bê însan ne bextewar e. Seyda yanê ku em qala olê û di nava ola da jî ola îslamê dikin niha di vira da jî ji bo ku jiyanek yanê bêjin alema îslamê hemî em bibêjin cîhan Mirovahî û jiyanek wisa xweş, şad, aram bijî. Em di vir de rola alimê ulemayê Îslamê, çi tiştê hûn dibêjin û anî ziman kurtahî em ber bi dawiyê diçin sê çar deqe dema me maye. Te dît dema pêxember yek otorîtekî pêxember bû. Di mişkilatê nava civakê de ger serî lê bidana pêxember çi bigota yek otorîte ew bû başqa tune bû. Lê ji pêxember û vir de seyda ulema heqîqeten serê civakê şêlû kiriye. Tam da li Tirkiyê seyda. Li Tirkiyê ji ber ku em li welatê me aslında tiştê ku dibên ya Xwedê qedexe kiriye û berpirsiyarî daye ser milê hemî însana hele hele bawermenda ne mafê wan nîne xwe jê dûr bigirin. Wek me got îtiraz û li hember derketina xerabî û zulmê nebaşiyê. Bo alima hûn çi dibêjin sêda? Yanî vir rola mezin ewka mezin nakeve ser milê alima. Belkî dawî ye hûn ewkê xwe dikarin pê ve jî girê bidin sêda. Wek sê deqa. Dema me Seyda wextê ku tê quretiyê alim warisê pêxemberan a. Wextê tê xwarinê alim warisê pêxemberan a. Wextê tê hurmetê alim warisê pêxemberan a. Wextê tê em bêjin pêşîvantiyê alim warisê pêxemberan e yani. Ema wextê hate heq û heqsiziyê alima nebihîstiye, nedîtiye, seh nekirina. Nabînim, nabihîzim, nizanim. Eh. Ji bo wî awayî te dît peyveke civakî heye. Ji bo ku ewama, em bêjin cahila ewama ger di heqê alimên me de ji bo kêmayiya wan a xistine rûewê de yanî ji bo çareseriyê. Ya û dibê de bi ilmê mela bikin lê belê weke wana nekin. Ê keko Di vir de qiyamet diqewime ema heya me jê nîne yanî. Wextê ku bi ilmê mala bikin û bi emelê mala nekin mana wê nake demekî ew alim ne warisê pêxember e warisê şeytan e fiîlen. Çima weke wî nekin yanî. Ma Xwedê Teala nabêje di ayeta pîroz de zemanê me nema. Çima tiştê ku hûn nabêjin hûn nakin hûn dibêjin yanî. Xwedê Teala vekirî dibêje dibê tiştê ku hûn nakin ji kesî re jî nebêjin. Mana wêna demekê alimê me wextê ku ev peyv tê kirin û ev îtab tê kirin mana wêna kê demekê alimê me ne xwediyê peyva xwe na ê ne xwedî peyvîtî jî çi ye efwen bibexşin Xwedê Teala me û temamê ulema ê bawermenda biparêzê munafiqî ye. Mana wêna kê demekê îro munafiqî Ji pîroziya îman anînê bêhtir di rewacê de ye, bêhtir pere dike, bêhtir kar dike. Belê, spas Seydayê min. Belê. Bawer bernama me qediya, eger gotinekî wisa dawî hûn bixwazin bêjin ana Em wiha bêjin, Xweda Temamê însanetiyê weke hev dibînê. Xweda bikê nesîbê me musulmana jî ku em temamê însanetiyê weke hev bibînin. Vî ûjdanî, vî edaletê, vî. mafî bike nesîbê me û temamê bawermendan. Xwedê ji we razî be. We dema xwe veqetan. Mala we ava seydayê min. Temaşevanên hêja em hatin dawiya vê bernameyê. Heta carek di bi bernama baweriyê bi mêvanek di û bi mijarek di win emanetê Xwedê bin, win bimînin di xêr û xweşiyê de û Xwedê Teala Ew jiyana ew tiştê ku jiyanê nexweş dike, aramiya jiyanê direvîne, bextewariya jiyanê direvîne, ew ya nêkê neke para me, Xwedê Teala li hember derketina wî jî bike para me hemiye em bi hev ra li hember derkebin û pê ra têbikoşin, pê ra micadele bikin. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه.